Qediya Qudus sê tişt divê. Yek, divê destûr bê nivîsandin, destûra Sûriyadî. Destûra Sûriya dengê Kurdan nebesîne. Nisba me 15% ye. Ji bo ku kitibserxîn 50% dengek şte divê. Yanî 36 dengê Ereban şte lazim. Hilbijartin divê. Yanî ew destûr wextê ku destûr qebûl bibe, istifta erê ya divê na. Ew ji dengê me 15% 85 dengê Ereban. Divê erê. Tenfîza wê hikûmet 15% ku 85% Ereb divê tenfîz bike. Di her sê halata de dayîna destûrê de, hilbijartinê de, pêkane destûrê de hewce wana. Ji ber mesela Ereba xelkê Sûrî ne hezkirina atifê, maslehey. Ji ber gelek hevalê divê em muracaekê ji xwe çêkin, em muhale bikin xelkê Sûrî bikin dost. Ereb, Turkman, Fille, Siryan, Aşûr em bikin dost, dostê qediya xwe, em dosta ji xwe çêkin. Em ne dijmina çêkin. Gelek rehet e dijmina çêkin. Ev tiştekî sereke ye ku em vê nakin.